Guhdar nêca hûn ê parêznameya Serokê Gelê Kurd Abdullah Ocalan ya bi navê Parastina Gelekî ku ji Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê re nivîsandibû guhdarî bikin. Du, Azadkirina cînsiyetparêziya civakî. Tevî ku cewherê demokratîkbûnê ye, yek ji rastiya ku divê em bi serê xwe li ser rawestin mijara jinê ye û nîzama nakokî û têkiliyên li hawîrdorê ye. Ilmên civakî çiqas kêm û dereng li ser mijarên komîn û demokratîk rawestiyane, ew çend jî û heta jê zêdetir dûrî mijara jinê mane. Mîna ku bûyerên li dora jinê û serhatiyên wê pir pêdiviyên xwezayî be û ev têgihîştin xwe di hemû zanistan de nîşan dide û di helwestên siyasî û exlaqî de weke pêşfaraziyeyekê tê qebûlkirin. Ya herî mirov xemgîn dike jin bi xwe jî hîn bûye vê paradîgmayê xwezayî bibîne. Çawa ku statuyên bi hezarê salan li ser gelan hatine ferzkirin û pîrozkirin xwezayî têne dîtin, çend qat zêdetir li hemû zîhniyet û tevgera jinê jî mîna hatibe kolan û niqirandin. Çendîn gelan dikin jin, jin jî dibin gel. Wexta Hîtler dibêje gel mîna jinê ne vê rastiyê destnîşan dike. Em dema hûr û kûr nêzî mijara jinê bibin em ê bibînin ji cinsekî biyolojîk wêdetir weke nijad, çîn û netewekî pê re hatiye danûstendin. Lê weke nijad, nifş û yan jî netewê herî zêde hatiye pelixandin. Divê mirov baş zanibe ti nifş, çîn an jî netew mîna jinê li koletiyeke sîstematîk nehatiye qewimandin. Dîroka koletiya jinê hînê nehatiye nivîsandin. Dîroka wê ya azadiyê jî li benda nivîsînê ye. Dîroka jinê ya di tariyê de hatiye hiştin, bi qasî koletiya jinê ya kûr ji nêz ve têkiliya wê bi îqtîdara dewletparêz û hiyerarşiya di civakê de bilind bû heye. Piştî ku jin hînî koletiyê hat kirin, di civakê de hiyerarşî hat damezrandin û di nav beşên din ên civakê de rê li ber koletiyê hat vekirin. Kolebûna mêran piştî koletiya jinê tê. Koletiya cins cudahiyên wê ji koletiya çîn û netewan heye. Koletiya cins tevî zordestiyeke hişk û nermik bi derewên hisbarkirî tê rewakirin. Cudahiya biyolojîk weke sedemek ji bo koletiya wê tê bikaranîn. Hemû karên dikin bi gotina karên pîrekî sivik têne dîtin. Ketina jinê ya nav gelemperiya civakê ji aliyê dînî û exlaqî ve weke şerm tê qebûlkirin. Her ku diçe ji çalakiyên girîng ên civakî dûr tê xistin. Xebatên siyasî, civakî û aborî çendîn ketin destê hêza serdest mêran, qelsî û lawaziya jinê mîna saziyekê cîh digire. Cinsê qels mîna baweriyekê tê parvekirin. Piştî ku hemû derfetên madî û manewî ketin destê mêr, êdî jin dibe ku li destê wî binere. Carnan lavahiyan dike, li ber digere, carnan hemû şerefa xwe binpê dike, serî li ber çarenûsa xwe ditewîne û pirrî caran jî dixeyide û xwe bi bêdengiyeke mezin dinixumîne. Bi gotineke din mirov jê re dikare bibêje miriya dijî. Em bi çend teşbîhan dikarin rastiyê hê berçav bikin. Teşbîha me ya yekemîn çivîka di qefesê de ye. Çivîk carna mîna kanaryayê bi xeml û xêz tê kirin, carna mîna bilbil dengxweş tê kirin. Her kes li gorî xwe dişibîne çivîkekê. Pirrî caran jê re çivîka serçe tê gotin. Teşbîheke din mîna pisîkek ku timî dike miyaw miyaw û li binê bîreke bêbinî hatibe hiştin. Bi kurtêlan xwe xwedî dike û li ber destê xwediyê xwe baş kedî dibe. Dibe ku teşbîhên me hinekî çor bin, lê ji bo em bi awayekî ilmî kûrbûna vê koletiyê bibînin hewceyî bi hewldanên wêjeyî û piralî hene. Civakeke mezin cinsparêz hatiye afirandin. Helwesta rastîn a çor û hişk di vir de ye, mêr bi awayekî yekalî dest davêje jinê û ev yek mîna qehremaniyekê tê pêşkêşkirin. Mêr heta dawiyê bi vê kêfxweş dibe û serbilind e. Jin jî bi kevirkuştinê heta hepskirina di kerxanê de û heta careke din nikare bi derkeve nava civakê bi gelek helwestên bêrehm re rû bi rû dimîne. Dîsa eger bi awayekî çor rave bikim, mêr bi penîsê xwe heta dawiyê serbilind e, lê jin ji ber yê xwe fedî dike. Cudahiyên pir basît ên bedenî li dijî jinê hatine bikaranîn. Jintî bi xwe bûye hebûnek jê were fedîkirin. Hisa evînê goya pîroz e, mêr bi awayekî yekalî û çavsor li ser jinê ferz dike. Zarokên keçik her tim bêqîmet û heqîr hatine dîtin. Pirsa divê were kirin ev e, Gelo çima ev çend koletiyeke kûr? Bersiva wê 100% bi rastiya îqtidarê ve girêdayî ye. Îqtidar bi awayekî xwezayî koletiyê dixwaze. Eger sîstema îqtidarê di destê mêr de be, ne tenê beşek ji cureyê mirov, divê tevahiya cins li gorî îqtidarê reng bigire. Xwediyên îqtidarê çawa sînorên dewletê mîna yê xaneyê dibînin û her kirinê di navê de ji xwe re heq û rewa dibînin, îqtidara mêr a di nav sînorên malê de ku mîkro modela dewletê ye ji bo xwe her kirinê yanî hewce bimîne mirin jî di navê de heq û rewa dibîne. Jina malê jî ew çend milk û malekî kevn û kûr e, bi hiseke bê sînor a mulkiyetê dibêje, Pîreka min e. Jin, yanî li ser navê zewacê jî, nikare îdayeke biçûk a heq jî li ser mêr bike. Lê mêr bê sînor dikare li ser jinê û zarokan doza heq bike. Divê mirov dîsa li çavkaniya mulkiyetê di nava malê de bigere û di teserûfa li ser jinê de bibîne. Di çavkaniya mulkiyetê de jina kolekirî heye. Koletî û mulkiyeta li ser jinê hatiye danîn pêl bi pêl li tevahiya civakê tê belavkirin. Bi vî awayî her his û ramana koledar û mulkparêz di tevger û zîhniyeta ferd û civakê de tê bicîhkirin. Di vê çarçoweyê de civak tê wê astê ku li gorî avahiyên dewletparêz û her cure hiyararşîk amade bibe. Ev jî tê wê maneyê ku her cure avahiyên ji wan re şaristaniya çînî tê gotin bi awayekî hêsa û rewa dikarin hebûna xwe dewam bikin. Ji lewra ya tenê wenda dike jin nîne. Ji bilî kulm û misteke dewletparêz û hiyararşîk hemû civak wenda dike. Ji bo jinê demên krîzê yên taybet pir girîng nînin. Jixwe jin timî di nav krîzê de ye. Wexta jin were gotin yanî nasnameya bi krîz tê îfadekirin. Roja me ya îro di kaoza sîstema kapîtalîst de jina tenê hêvî dide hindik be jî rastiya wê hatiye rohnîkirin. Femînîzm kêm be jî rastiya jinê di dawiya çaryeka sedsalê de eşkere kiriye. Di kaosê de bi ronîkirinê şansê guhertinê yê her rastiyê heye. Lewma her gava ber bi azadiyê ve were avêtin dikare rê li ber pêşketinên hêja veke. Ji krîza roja me ya îro azadiya jinê dikare bi serketinê derkeve. Azadiya jinê divê li gorî tarîfa xwe çarçoveyeke rast bibîne. Azadî û wekheviya giştî ya civakî dibe ku yekser ji bo jinê nebe azadî û wekhevî. Hewldan û rêxistiniyeke xweser şert e. Tevgera giştî ya demokratîkbûyînê dikare ji bo jinê derfet û îmkanan bide, Lê xweber demokrasiyê nayne. Divê jin bi xwe ji bo armancên demokratîk û rêxistiniyê hewl bide. Beriya her tiştiyê hewceyî bi tarîfeke azadiyê heye ji bo bersivê bide koletiya bi jinê hatiye daqurtandin. Sîstema kapîtalîst ew çend vizyoneke mezin û cîhaneke faraziyan xistiye şûna rastiyê, çalakiyeke herî zêde jinê biçûk bixîne, mînak pornografî, bi azadiyê re heman tişt û wekhev dibîne. Her çend di hewldan û xebatên femînîstan de nuqteyên girîng hebin jî hê nikarin ji mejiyê demokrasiyên ku navenda wan Rojava ne derbas bikin. Şêweyê jiyanê yê di bingeh de kapîtalîzm heye baş fêm nekirine. Lewra nikarin di dawiyê jî bihêlin. Rewş têgihîştina şoreşa sosyalîzmê ya Lenîn bi bîr dixîne. Tevî ew çend hewldan û gelek destketiyan, Lenînîzmê nekarî xwe xilas bike ji bo li baskê çepê nebe alîkarekî baş ê kapîtalîzmê. Heman tişt dibe ku bi serê femînîzmê de jî were. Ji ber ku bingehekî xurt ê rêxistinî nîne, felsefeya xwe pêş de nebiriye û zehmetiyên milîtaniya jinê îdeya wê qels û lawaz dike. Dibe ku nikaribe sosyalîzma reel a jinê jî pêk bîne. Lê ji bo balê bikişîne ser pirsgirêka jinê gavavêtineke cidî ye. Bê guman weke her cureyekî cins xwezayeke jinê jî heye. Ji civakîbûnê jî wêdetir her roja diçe biyolojî îspat dike ku jin weke cinsekî biyolojîk jî hebûneke navendî û çavkanî ye. Bi kurtî bedena jinê ya mêr jî di hundirê xwe de dihewîne lê ya mêr a jinê di hundirê xwe de nahewîne. Berova jî pirtûkên pîroz ne ku jin ji mêr, mêr ji jinê zêde bûye. Kromozonên jinê ji yên mêr pirtir in. Xwînbûyîna jinê ya serê mehan ku jê re weke kêmasî û şermekê tê hesibandin, têkiliyeke wê ya nazik bi xwezayê re heye. Xwînherikîna ji malzarokê divê weke herikîneke jiyana xwezayî ya hê neqediyayî were fêmkirin. Damara sereke ya jiyanê hînê neqediyayî û dewama wê divê weke îradeya jinê were fêmkirin. Mijarên mîna nexweşiyên jinê têne binavkirin ya rastî nîşaneyên jiyanê ne. Ji ber ku jin navenda jiyanê temsîl dike. Pirsgirêkên tevlîhev ên jiyanê di malzaroka jinê de zikê wê de diqewimin. Zarokê ji wê bibe û navika pêve mîna xeleka dawî ya jiyanê be. Li hemberî vê rastiyê mêr weke parçeyek an jî laqekî jinê xuya dike. Yek ji îspatên vê rastiyê hissa hesûdî û çavnebariya zêde ya mêran e. Jin zêde ji xwe piştrast disekine lê mêr di cihê xwe de ranaweste nahewe. Mîna belayekê li dora jinê digere natebite. Ev hemû çavdêrî nîşan didin ku bedena jinê hêlîna qelsiyan nîne, berovacî navenda hebûnê ye. Ji lewra divê jin xwe ji navlêkirinên çanda mêrên serdest ên mîna nexweş, kêm, tavilê xilas bike û red bike. Pêwîst e berovaciyê wê nîşanî mêr bide. Ji xwe em wexta dibêjin divê jin ji bedena xwe piştrast be, em vê rastiyê destnîşan dikin. Di encamê de ev pêkhatina fizîkî ya jinê mejiyê hîssî li cem xurtir dike. Mejiyê hîssî ew mejiyê ji jiyanê qut nabe, empatî û sempatiyê bi awayekî xurt di xwe de dihewîne. Wexta li cem jinê mejiyê analîtîk pêş bikeve jî bi hebûna mejiyê xwe yê hîssî bi jiyanê ve hê girêdayî ye, giran e, xwedî wê qabîliyetê ye, texrîbkar nîne. Mêr qasî jinê ji jiyanê fêm nake. Jin bi xwe jiyan e. Di zimanê kurdî de ku ji koma zimanê aryen e, jîn bi maneya jiyanê ye. Qabîliyeteke di her warê jiyanê de ji dirûtiyê dûr e, nişmî ye, zelal e. Ev qabîliyeta jinê xurt e. Em vê yekê ji jiyana xwe ya şexsî jî baş dizanin. Sifetên mîna fahîşe, fembaz, çilvir, dejenereker û her wekî din bi awayekî bêrehm ji aliyê mêr ve lê hatine kirin. Ti jin wexta di hal û rewşa xwe de be hewceyî bi fembazî û fahîşetiyê nabîne. Bedena wê hebûna wê ya biyolojîk li gorî vê yekê nîne. Afirînerê rastîn ê fembazî û fahîşetiyê mêr e. Em baş dizanin di dîrokê de yekemîn kerxaneya tê zanîn beriya zayînê di salên 2500 î de li paytexta Sumerê Nîpûrê bi navê Musaqitîn ji aliyê îqtidara mêran ve hat vekirin. Tevî vê yekê bêyî ku fedî bike mîna fahîşetî afirîneriyeke jinê be timî di rojevê de digre. Berhem û gunehkariya bi xwe afirandiye dixwe stûyê jinê û bi têgihîştineke namûsê ya sexte ti lanet, lêdan û kuştinê ji ser serê jinê kêm nake. Piştî vê tarîfa me li yên berê zêde kir, em weke encam dikarin bibêjin divê jin beriya her tiştî li dijî êrîşên îdeolojîk ên mêran baş raweste. Li dijî îdeolojiya serdesta mêran divê bi îdeolojiya azadiyê ya jinê, femnîzm û çavkanî ya wê kapîtalîzmê li dawiyê bihêle, xwe bi sîleh bike û têkoşînê bimeşîne. Divê li dijî zîhniyeta îqtidarparêz a mêrê serwer zîhniyeta xwezayî ya jina azadîxwaz xurt bike û bizanibe di qada îdeolojîk de bi ser bikeve. Divê neyê jibîrkirin teslîmiyeta jintiyê ya kevneşopî fizîkî nîne civakî ye. Ji koletiya pê dane vexwarin tê. Ji lewra divê beriya her tiştî di qada îdeolojîk de his û ramanên teslîmbûyî têk bibe. Azadiya jinê wexta bikeve qada polîtîk divê baş bizanibe wê bi şerekî çetîn û dijwar re rû bi rû bimîne. Heta di qada polîtîk de hînî bidestxistin û qezencê nebe ti destketî mayînde nabin. Serketina di warê polîtîk de nayê wê maneyê ku jin dibe dewlet. Berovajî, têkoşîna li dijî avahiyên dewletparêz û hiyerarşîk hewce dike ku avahiyên siyasî yên hedefa wan civaka ekolojîk azadiya cins, demokrasî ne pêk bîne. Hiyerarşî û dewletparêztiyê herî zêde bi xwezaya jinê re li hev nakin. Ji lewra Tevgera Azadiya Jinê divê ji pêkhatiyên antî-hiyerarşîk û avahiyên li derveyî dewletê re rola pêşeng bilîze. Eger bizanibe di qada polîtîk de bi ser bikeve wê di heman qadê de koletiyê jî hilweşîne. Ji bo têkoşîna di vê qadê de divê rêxistinên jinê yên demokratîk û têkoşîna wê berfireh be. Her cure civaka sivîl, mafê mirovan, rêveberiyên herêmî yên demokratîk ji bo xwe bi rêxistinkirinê qadên têkoşînê ne. Mîna di sosyalîzmê de rêya diçe wekhevî û azadiya jinê di têkoşîneke serketî ya demokratîk û berfireh re derbas dibe. Tevgera jinê ya demokrasiyê bi dest nexîne nikare azadî û wekheviyê bi dest bixe. Di warê civakî de ji aliyê azadiyê ve pirsgirêka herî girîng rastiya malbat û zewacê ye. Ev mijar mîna bîreke bêbinî ye. Ev saziyên em behsa wan dikin ji bo jinê bi zîhniyeta civaka heyî ji qefesekê derbasî qefeseke din dibe, Hem jî ciwantiya xwe ya xama jî naçar radestî zîhniyeteke serjêker û qesab dike. Divê mirov malbatê weke siya civaka jor yanî civaka îqtidarê a di nav gel de bibîne û weke saziya sîxur û ajan binirxîne. Nûneriya îqtidara di nav civakê de mêr di nav malbatê de dike. Ya rastîn wexta jin dizewice dibe kole. Mirov saziyeke din nikare bifikire ku bi qasî zewacê jinê dike kole. Koletiyên herî dijwar bi vê saziyê dest pê dikin û di nava malbatê de rehên xwe berdidin. Em bi giştî behsa bihevrebûnên hevaltî û jiyana hevpar nakin. Ev mijareke li gorî têgihiştina wekhevî û azadiya her kesî dikare bibe xwediyê maneyekê. Em behsa malbat û zewaca klasîk a bi cihbûyî dikin. Ev rewşa em behs dikin 100% jinê dike mulk, di warê siyasî, zîhnî, civakî û aborî de paş vedixîne û dike ku careke di jin bi hêsanî bi ser xwe ve neyê. Eger hîmên jiyana hevpar a li ser wekheviya cins, azadî û demokrasiyê di lêpirsîneke radîkal re neyên derbaskirin, ji ber tengasiyên ajoyî, ferdî û têgihîştinên kevneşopî yên malbatê, zewac û têkilî bibin, dibe ku li ser rêya jiyana azad weke ji rêderketinê roleke xeter bilîzin. Hewceyî bi van têkiliyan nîne, ya girîng divê mirov qadên polîtîk, zîhnî û demokratîk çareser bike, azadiya cinsiyetê tam pêk bîne û li gorî vê yekê îradeya jiyana hevpar bicîxîne. Di roja me ya îro de mijara herî zêde mîna benîştan tê cûtin eşq e û ew jî di dîroka xwe de ti car ev qas rezîl nebûbû û ji cewher û naveroka xwe dûr neketibû. Di ti serdema dîrokê de eşq ev qas neket ber pê û lingan. Ji eşqên kêliyekê bigirin ji têkiliyên herî xeter û bêxwê re eşq tê gotin. Jixwe ti têkilî ji van çêtir nikare têgihîştina jiyana kapîtalîzmê nîşan bide. Ya rastîn, eşqên serdema me mikurhatinên pir eşkere ne û nîşan didin zîhniyeta ku sîstema serdest li ser civak û mirov ferz dike li qadên herî pîroz ketiye çi rewşê. Yek ji wezîfeyên zehmet ên şoreşgeriyê ji nû ve geşkirina eşqê ye. Eşq kedeke mezin, rohnîbûna zîhniyetê û hezkirina mirovatiyê dixwaze. Yek ji şertên girîng ên eşqê divê tu li sînorê zanyariya serdemî bî. Şertê duyemîn divê tu li dijî çavsoriya sîstemê xwedî helwesteke mezin bî. Ya sêyemîn divê tu xwedî exlaqekî wisa bî bizanîbî bêyî azadiyê mirov nikare li rûyê hevdu binêrin. Ya çaremîn divê ajoyên cinsî li gorî pêdiviyên sê nuqteyên me destnîşankirî xwe rabigire. Yanî ku tu negihîjî zanyariya ajoyên cinsî, ehlaqê azadiyê û bi pêdiviyên têkoşîna eskerî-polîtîk ve girê nedî, her gava were avêtin înkara eşqê ye. Kesên bi qasî çivîkekê azad derfetên wan ên hêlîndanînê nebin, nikarin behsa evînê, têkiliyê û zewacê bikin. Ya rastîn eger behs bikin, wê wextê xwe radestî koletiya nîzama civakî ya serdest kirine û diyar e qîmeta nirxên serberziyê yên têkoşîna azadiyê nizanin. Eger wexta behsa rastiya eşqa serdema me were kirin, ji eşqa Leyla û Mecnûn zêdetir, ji gelek ehlên tesewufê jî wêdetir, bi nazikiya zanyaran, kesên ji bo derketina ji kaosa civakî ya îro û rê li ber vekirina azadiyê, bi egîtî, fedekarî û serketinê xwe îsbat bikin hene û bi qezenckirina van kesayetan eşq dibe. Pirsgirêkên jinê yên aboriyê, wekheviya civakî beriya her tiştî bi çareserkirina îqtidara polîtîk û bi serketina demokratîkbûnê dikarin bersivên xwe bibînin. Pir eşkere ye, heta siyaset bi awayekî demokratîk neyê meşandin, di azadiyê de pêşketin nebe, wekheviyeke hişk a hiqûqî zêde maneya wê nîne. Ya rast, divê mirov helwest û nêzîkbûna ji bo jinê weke şoreşa çandî bigire dest û li ser raweste. Niyet çiqas baş dibe bila bibe, hewldan û xebat çiqas werin kirin bila were kirin, bi sedema çanda heyî û ji ber nakokiyên di nava rastiyê bi xwe de çareseriyeke azadiyane nabe. Nasnameya azadiyane ya herî radîkal bi helwesta ji bo jinê yan jî bi awayekî giştî bi serwextbûna li nîzamê têkiliyên jin û mêr û di dawîhiştina van mimkûn dibe. Divê her kes baş bizanibe li ser navê kevneşopiyan, sergirtin û nixumandina jinê, li ser navê hemdemiyê jî bi pornografîkirina jinê bi qasî serê derziyê pêşketin nabe. Bi qasî têgihiştina li koletiyê, hewceyî bi têgihiştina li azadiyê jî heye. Bi vê serwextbûnê re divê mirov xwe bigihîne îradeyê. Kesên di azadiya jinê de yanî di xwe azadkirinê de qonaxan derbas nekin, nikarin di ti warê azadiya civakî û siyasî de rê li ber veguherîn û çareseriyê vekin. Çi hewldana azadiyê ya dualîteya mêrê serwer, kole, jin li dawiyê nehêle nikare nasnameyeke rastîna azadiyê bi dest bixîne ku divê mirov vê yekê jî weke pîvaneke bingehîna azadiyê binirxîne. Heta têkiliya mulkiyet û îqtidarê ya li ser jinê neyê hilweşandin, kes nikare têkiliya azad a mêr û jinan pêk bîne. Di vê sedsala me de wê îradeya jinê ya azad xurt bibe. Şaş nîye mirov vê nirxandinê bike. Belkî jî pêwîst e mirov li ser saziyên mayînde yên sedsalan dewam bikin ji bo jinê bifikirin. Dibe ku hewceyî bi partiyên jina azad hebin. Destnîşankirina pîvanên polîtîk û meşandina îdeolojiya bingehîna azadiyê, her wiha pratîk û kontrol hem sedema hemûn hem jî wezîfeya bingehîn a van partiyan e. Bi taybetî ji bo girseyên jinan malên starê yên li bajaran avakirina wan dihat fikirîn, divê weke qadên azadiyê werin pêkanîn. Bi awayekî herî guncaw û li cîh pêkanîna parkên çanda jina azad girîng in. Malbatên nikaribin keçikên xwe perwerde bikin û ji ber dibistanên nîzama serdest a rewşa wan tê zanîn, zarokên keçik û jin dikarin li parkên çanda jina azad perwerde bibin, hilberînin û di beşên xizmetê de cîh bigirin. Parkên behsa wan tê kirin dikarin rola perestgehên hemdem bilîzin. Tê gotin bêyî jinê jiyan nabe, lê bi jina heyî re jî jiyan nabe. Têkiliyê jin û mêran a heta qirikê di koletiyê de çûbe xwarê, xuya ye wê kes pir zêde bixîne û bist bike. Ji lewra di kaosa dawîn a sîstema kapîtalîst de hêza mezin a ji eşqê tê hêvîkirin divê li dora jinê were afirandin û pê gav were avêtin. Bawer dikim divê ev yek ji karên pîroz û bi şeref ên qehremanên rastîn be ku dilê xwe dane eşqê û serê xwe danîne ser vê rê. Belê, we pareznameya Ocalan ya bi navê Parastina Gelekî guhdarî kir heta beşeke din dem baş.